Operasyona Ewlekarî li Kampa Holê berdewam e. Di nava kampê de hêzin ewlekariya Hundirîn û hêzin Sûreya Demokratîk di nava tevgera lêgerîneke akîv de ne. Li beşê biyaniyan di nava kampê de hêzin operasyonê şûr û mayîn dîtin. Li vê derê jî hêzin operasyonê benga agahiyên jin û zarokên Daişê nû dikin. Operasyona Kampa Holê, operasyona ewlehî di nava Kampa Holê de bi di gavên serekî têkirin yek operasyona di nava Konan de aliyekî din serjûmariyeke giştî di nava kampê de careke din got hemû kesên di nav vê kampê de ji malbatên Daişê têne qeydkirin. Niha ev beşê biyaniya ye got tenê jin û zarok lê hene û ji pêncî û şeş welatan e. Berdevka yekîniyên parastina jin YPJ Rûken Ehmed ji dengê Amerîka re dibêje li kêleka armancên operasyonê ew baldariyeke taybet didin lêgerîna jin û zarokên êzîdî golgorî hin agahiyan di nava Kampa Holê de veşartîne. Lê heyan nehatê dîtin lê em hêvînek ku birastî werê dîtin ji ber gor agahî hene ku di navê de henin yani jinên êzîdî henin lê nabêjin etîrafa vê nakin ya jî Kurd henin lê nabêjin ji netewên cuda henin. Via êcî rêveçûna operasyonê wê diyar bike birastî jî em ê karibin xwe biginin jinên êzîdî cuda yan nikaribin ê diyar bibin. Li gorî fermandarên Hesedê got operasyonên taybet bi şev li ser armancên destnîşankirî tên darxistin. Di encama du rojan de ji operasyonê 21 kesên got bi nav dihatin xwestin hatin girtin. Her wisa 4 mayîn û 2 tunel di beşê jinên malbatên Daişê yên biyanî de hatin dîtin. Li Kampa Holê li Rojhilatê Hesekê ji 2019 ve bêtirî 45,000 kes ji malbatên Daişê lê hatine bicîkirin. Berdewam hewlên revê û êrîş li ser hêzin ewlekariya kampê rû didin. Li aliyekî din jî jinên Daişê yên radîkal zarokan ser ramanên Daişê yên tund perwerde dikin. Hesedê dibêje got Kampa Holê mayînek perteqînê ye. Hesedê û asayîş bi piştîvaniya koalîsyona navneteweyî ya şerê dijî Daişê birêka operasyonên berfireh û taybet armanc dikin got kampê dibin kontrolê de bihêle. Zana Umer, dengê Amerîka, Kampa Holê.